Tanımadım seni Mustafa ya. Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz. Dadgehê de jî me vî yekê anî ziman. Me xwest ku em bi rastî jî piştrast bikin ku ev doza ha ne dozekî hiqûqî ye, dozekî derhiqûqî ye û wisa bû jî ev ya di dadgehê de jî piştrast bû. Lê belê em kêfxweş in biryara tehliya me hate dayîn. Lê belê em vê yekê jî bînine ziman. Her çiqas îro em derketibin derve jî hevalê me girtî hê jî di zindana de hene û her wiha em zanin ku tu sûcekî wan jî tune ye. Di nava vê 13 mehê de salek zêdetirî bi rastî jî malbatên me gelekî zehmetî kişandin. Rêhevalê me gelekî zehmetî kişandin. Karê me xwestin li erdê bimîne, hevalên me yê ku pênûsa me li erdê nehiştin hem zehmetî kişandin lê belê dane xuyakirin ku çapemeniya azad tucar bêdeng namîne. Dane xuyakirin ku çapemeniya Kurd tucar pênûsa Apê Mûsaya, pênûsa Hafiz Akdemîra, pênûsa Cengiz Altuna li erdê nahêlin. Vê yekê jî em carekî dî hem misoger bû hem piştrast bû û her wiha em zanin ku ji niha pê de jî ev ê bi vî rengî berdewam bike. Em îro derketin em ê ji ciyê ku man em ê berdewam bikin. Li ku derê em mabûn em ê ji wê derê berdewam bikin. Zindanê jî me hewl da ku em kar û xebatê xwe berdewam bikin. Em qet ranewestiyan nesekinîn. Di vî warî de jî em şanaz in, em kêfxweş in. Bi rastî jî hevalê me tev di vî warî de seknekî pir hêja nîşan dan. Her wekî ku hevalê me yê derve wê seknê nîşan dan, li hundir jî berxwedanekî bi vî rengî hebû. Ez naxwazim zêde dirêj bikim, bi rastî em tev pir westiyan ev du roj e dadgeh dewam dike û ev saetayê jî hûn li vê derê ne. Hûn dîsa tev de ser seraser çava hatine. Em ji bo piştgiriya tevahiya rêhevalên me, tevahiya nas û dostan, malbatên me û her wiha kes û karên ku ji derve hatî ji hem ji çapemeniyê hem ji saziyên din ê ku li vê derê ne em ji tevahiya re spas dikin. Em dibêjin bimîn di xêr û xweşiyê de, em dibêjin tu car rojnamegerên Kurd, rojnamegerên azad bêdeng nabin.